Harin. Silav bo rêzdar Horin Hopî. Gelek spas bo te. Fermo rêzdarê min, dilxweşî be min di xizmeta te de. Ev e fermana berêz Potîfarî bû. Ji ber hindê ez hatim. Bê zehmet. Xwere vêrê. Ev her du zalam e şîretkarên berhevkirina xwarinê li koçka em min hewtibî, Bîna Ros û Ebû Pîs. Naçibî bi hîç rengekî kesek bide dev wan a an xwe nîşawan bidet. Tu têgihiştî min çi got? Eger êkî pisyara van her du ka kir, tu dê yekser cenabê Potîvarî agehdar key. Û divêtin ev her du zîndaniye dîrî zîndaniyê dî bin. Baş e? Fermana te gehişt. Dişim zanim ka va her du kesa çi guneh kiriye? Ev van her du ka hewla kuştina em min hewtibî kiribû. Hişyar bin bila çavê hewe baş lê bîtin. Û her tiştekê çêbû, paşê tu dişê me agehdar key. Baş e zalam? Dê ew bît ya te gotî. Wan her du ka ben. Bene zîndana taybet. Evî zîndan key? Belê, rêzdar Potîfar ev biryara ya day. Û ya gotî bila çavdêriya wî bihête kirin, çimkî ev e mirovekî têgihiştî û zana ye. Ma ve ne ew bende wê di koçka berêz Potîfarî ve dijiya? Belê. Û navê wî jî Yuzarsîf e. Ew şîretkarê koçka Potîfarî bû. Belê padivêt nike ew bihête zîndankirin. Tu çî nûke biçî. Zîndan ne ji hejî te. Çi çêbû heta tu bêye divêrê ve? Guneha min ew e min serpêçiya Xudanê di xuya kirî. Pêdiviyet vî zîndanê ve tu bûye bendekê guhdar. Belê çend bere xwe dideme te, pitir bombarî çê bît ku tu ne ji bendanî. Ya min têşînîtin mebêje. Ez hêvîdar im li vê rê bime bendekê guhdar. Ez dibêjim tê du mohekî bînîn. Hişyar bî çi şer û gengeşa gel çi zîndaniya nekey baş? Ew gelekî dirinde ne. Wî bene zîndana giştî. Evan tiştê dibiha ji ber wî bikin û pît wî jî zincîr kin, rêzîka bend.